Cêş El Wetenî ê ku bi navê Cêş El Wetenî Sûrî den dikin ê ku di bin sayeta dewleta Tirk çeteyê wê ne ê êrîş dikin, şer dikin. Em dengê xwe radikin û em dengê xwe radikin ji dewleta gişkî re. Ino ev cêş weke diqeyme irhabîn. Leno ew jî ne wek kêmî tenzîma DAIŞ in. Kuştinê dikin, diziyê dikin, talanbûnê dikin. Giha merhela tariyê aniha ku di Di adayê leşê însan de ticariyê dikin. Em dengê xwe radikin. Em gileh ji cemî dewleta re dikin ino muhesebiya vê vê çeta bikî. Em dixwazin hîro şerî tirko li ser me vê kuştinê didê me. Em dixwazin hîro dinya alem pê denkê me vo kuştino ser me çi tê hesîb mo xêr vê ser me vo me zehra gi çê dibê mo me çi kiriye. Dinya di dinya de hiqûqekî kurda jî heye. Em heqekî xwe dixwazin heqekî va miletî jî heye. Me zerê gi tirk didê ser me ne ji rûdayê ji bav û kolê me daye. Di li gunahîn Şêx Seîd de, di Qadî Mihemed de. Hero em dixwazin hero Cêş Wetenî Sûrî jî ke em dixwazin heqî wan û heqî wan jî tev wana beyane bike çi nima wana şerî me dikin yanî şerî vê dinya alemê gî dike ji me re. Yanî ev tiştî hatî serî gelê Sûriyê û taybet gelê me yê Kurd. Yanî rewşê Efrînê, Eynamedî û rewşê niha li ser Cezîrê. Taybetî destpêkê şoreşê destpêkê sewr li Sûriyê dest pê bî. Dinya alem gî zanê ev îrhabîna ev çetena gî ji dewletê Tirkiyê de ji Erdogan de dehm tê. Ew însana vi çetena dehm dike û aniha jî navek li xwe kirine Cêş Wetenê Sûrî. Tiştê ku tînê serê miletê Kurd û Ereb û hemî însanan di wê derê. Yani eyna setê wî ji aşkera kirin bi eslîha Muharrem Duwaliyan lê xist û em van dikin dewletê navnetewî vî şerî li ser vî miletî biskînin. Yanî Erdogan însanekî reha bûye. Ev çetano ji destpêkê re Erdogan van dehm dike. Yani tiştî ku em dixwazin ji dewletê ve dewletên alemên mezin bi hiqûqên însan dehm dikin. Ev çetano bi nav xwe kirine yanî eyna Cêşê Sûrî Wetanî. Ev xwe DAIŞ in. Ev xwe Cebhet Nasr in, Cêş Hur ne. Yanî ev ev însano têkevin qaîmet li xwe.